Navê min hevalê Ziyad, Ziyad Xemgîn, fermandarê Yekîniya Parastina Gel di Helebê de. Di sala 2001 de em Helebê ne. Di berxwedaniya şerê Helebê de, taybet şerê herî dawî 2006, 26 Şibatê, yanî em dikevin salvegera wê. Yanî destpêka demê çeta xwestin êrişî me bikin. Da ti destpêkê em wekî heval em li vir bûn. Yanî sînorê me yê cebhê dihat naskirin li vir bû. Ê çete jî di va bînetna de bûn. Çete hatin 26 Şibatê êrişî me kirin. Ê demê êriş kirin me êrişa wan şikand em ketin êrişê. Êdî me dest bi hemlê kir zat em li derê bûn. Xeta me yê cebhê bû. Em me dest pê kir û wisa em derbasî taxa Eşrefiyê bûn. Tê naskirin bi miselesê Eşrefiyê ev xet û em derbas bûn. Fermandarê YPK'ê bû zaten. Şehîd Serbest bû derbasî pêşa grûpê de derbas bû. Zaten em jî bi hevala ratin em gihîştin vira. Êdî li vir çete şikistin yanî hevala lê dan. Ev derinik cenazeyê wan a û erebê wan ê doşkê destî me ketin yanî. Wisa şûn xwe hiştin û reviyan. Êdî gavekî qut kirin yanî. Êdî bi bi gava yekemîn yanî bi bi hoca Şehîd Serbest hevala zaf moral girt û derbas bûn yanî gam nasekinin. Gamê hemî Eşrefiyê bi dest xwe xin yanî nesekîne vat. Wisa heyecana hevalê Şehîd Serbest wisa bi dest xwe xistin û derbas bûn. Yanî hevalê Serbest tam jê re bûbû sînorekî wisa yanî sînorekî gi nikanibin dijmin gavekê bavêjê jê re wisa hemê dijmin dihat êriş dikir. Yanî dijmin jî hemî sileh tînan, tank tînan, yanî hewan davêtin, taybet jî cereyê herî giran davêtin taqê dêrî wisa ciyê cereyê hatine xerab bûn yanî. Lê eme dijmin nikanî wisa nikanî xet derbas bikin. Tangê lê xistiye bîsfîngê wan yanî ev mewziyê hevala bûn hemî lê dixistin. Lê dixistin di ban re jî dixwestin sizma bikin eme hevala dişikandin yanî hevala lê didan. Yanî tê bîra min jî cenazeyê wan a cenazeyê wan a li vir bû. Li vir bû nikanî bikişandana ma rojekê roja din kişandin ew jî bi sîx dirêj dikirin ji bînayetê bi çe dikirin dikişandin. Yanî nikanî cenazeyê xwe rakirin. Dixwaz jî hatin vir cera cera avêtin lê çi birxistin hemî xerab kirin. Hemî şikestin. Ema heval tişt nebûn heval hemî saxlem bûn. Hevala zaf heyet moral girt û û dest me pê kir me dijmin şikest. Ji bo mermî hemî saxlem e mermî tê neçin. Heval ji ber de lê dida. Yani hevala ev mewze di orta şer şer giran bû mewze çêdik hinek heval şer dikin hinek heval jî mewze çêdikin ji bo mewze nekefê yani mewze saxlem be ji bo dijmin bi ser nekefê wisa me da çêkirin yani hinek hevala şer dikin hinek heval jî mewzeyê xwe çêdikin ji bo saxlem nekefê. Çete li hemberî me bûn em bînayê te ye him wir û him pîşa me ye. Ev nextakî ser rêyê wan dikir. Yanî hevalê vir nê deşt ên da çapxane tiştê bikan bi hev digînin hevalê vir nê deşt. Hedefê wî ew bû. Pir car ez diçûm min ser hevala digeriyam ez dihatim yanî me di heyecanê şer de mecbûr dikir yanî ew heval 6 saet 7 saet cihê xwe bernedayî. Yanî ez dihatim wisa min got min ji bîra kir diçime nav di wir navê heval heya heval yanî ji bo hevalê me neketin xeteriyê bernedam zana ku vir bû û hevalê me. Me digot ji bo heval saet ke saet istireheta xwe bikin biçin yanî ji bo saxlem odeyê jî birin hevala xwe bikin. Vir meha şeşê Nîsanê zate şerê wê demê dijmin hemî. Tê hêzî xwe li derdorê Helebê, derdorê Idlibê hemî kom kiribûn. Yanê ew dem bîlgî hatibû dijmin êriş bike. Ew dem yanê dijmin har bûbû. Mof bûbû yanê wisa yanê dengê wan mermî davêtin yanê nêdêştin mermî ji derekê derkefê. Ev jî tangê lê xist. Yanê hemî silehê xwe giran dîsa anî di çarê Nîsanê de. Di şeşê Nîsanê de dîsa êriş kirin û dîsa li vir yanê xwestin carekî din bigirin lê me dîsa ew dem nikanî yanê xwe dîsa deneme kirin lê dîsa bêfêde bû. Ev mewzûya wî bû zete ev mermî û mermiyên şîrayê me yanê wisa li bêk ser bêksê bû li vir bû şer dikir. Yanê nas tê naskirin bi navxwe şehîd şêr. Lê tijî bû zaf bi zaf. Dew şeşî Şibatê ser taxa Şêx Mesûd pêkê min hemî zanin wisa em bêjin çima taybet dew şeşî Şibatê de yanî hemî dinya zanê di meha Şibatê de komplê navnetewî li ser seroketiyê yanî dixwazin her tim di di dîrokê de tim bînin bîra gelê Kurd yanî êşa gelê Kurd di meha reş de di meha Şibatê de dikişînê. Her tim dubare dikin. Her tim soza me û têkoşîna me yanê bi asta serkeftinê bê, bi asta serbilindî bê. Yanê ti carî em tewîz nadin xwe, ti carî em xweşîn de nadin, ti carî em nabêjin êdî bes e. Na, em ê berdewam bikin. Bergo xewn û xeyalê wê şehîd nabû. Bergo yanê tiştê wa hevalnê şehîd ketine asta giştinê di asta şehîd ketine mane, em ê niha berdewam bikin.